زبشên belekên Diyarbekirê ku wek berhemekî xweciyê bajêr jî hatiye pesandkirin, îsal jî hatine asta çinînê û mezintirînên wan zebeşan dê ji bo mihrîcana zebeşana Diyarbekirê bên veguhastin. Li gundê Mîrzabek ku ser bi Bismila navçeya Diyarbekirê ve jî gewretirîn zebeşên mihrîcanan tên kihandin û werzê çinîna zebeşan ya îsal jî bi beşdariya parêzgarê Diyarbekirê Alî İhsan Sû dest pê kir. Dayîk û bavê Mehmet Atlı vegihandin û çandina zebeşên Diyarbekirê ku wek cûreyê zebeşê belek tên nasîn tebenê xwe derbas kirine. Her du jî ji heftê salî derbas bûne û êdî kal û pîrin. Mehmet Atlı jî bi xuşk û birayê xwe re hewla berdewamiya wê mîrateyê didin. Tiştek bê emek neye qedê holê. Tu heya tu gedê mezin dikî tu çixwasekî zehmetê dibînî ya ev jî wanî ye. Tu heya vana mezin dikî sibêt heyê varî em sibê saet di çarê sibê di çar û nîvê em berî li mêjê radibe û em dişixulin nav vê tavê de ber vê tavê de heyayê varî heya saet şeş hefteyê varî. Cotkar piştgirîdayîna cotkaran ji bo ku cotkariyê berdewam bikin girîng dinirxînin û ji bo piştgiriyên parêzgarî û şaredariya Diyarbekirê û saziyên bi wan vegirê dayî jî destxweşî dikin. Adil Aydin jî balê dikşîne ku berhemdayîn bi kedên zehmet peyda dibin û berdewamiya çandina zebeşên Diyarbekirê jî girîng e. Zebeşê Diyarbekir sê çeşîdî. Yek jê pembeyê, yek jê sürmeyê, yek jê ferîkê. Sê çeşîdê wê ye. Van cebeşê me mezin sürme çeşidî 35 kilo heya 6 kilo wane. Pembe vanê cebeşê pembe em jê dibêjin. Wana jî 5 kilo heya 18 kilo qiyamene. Vana zebeşê Diyarbekirê lav piyasa me aneka cebeş îsal pir baş bû. Fiyetekî wî baş kir. Rêveberê saziya geşepêdanên li heremên Bejî Nîhat Bakî jî da zanî ku heta û dikarin piştgiriya cotkara dikin da ku ew jî çand û çandiniya xwe berdewam hilberînin. Zeveşê Diyarbekir coğrafî jî sendine li Tirkiye li dünyayê ev zeveş ser navê Diyarbekir di çand û hunera û kültura Diyarbekir de hatiye qeyd û leylet kirin te guherî. Çaxê ku meriv wana dibîne meriv pê kêfxweş dibe. Ev yek kültura me ye. Li cîkî dinê wan zeveşê wan mezin û zanebûn nêzane çêng te guherî. Miş xatiya îkram pirsî min got xatiya îkram nava te wî zeveşê got bîna ku sebiyê min e. Got ez sebiyê xwe min çawa li sebiyê xwe dinêr ez wisa jî li van zeveşa dirêlim. Ev jî ji bûna Diyarbekir pir tişkî girîng e û ji bûna naskirina Diyarbekir jî pir tişkî girîng e. Piştî kedeke dûdirêj xwedîkirina werzê zeveşê belekê Diyarbekirê îsal temam bû. Êdî zeveş bo pêşbirka amade ne. Îsal tê çaverêkirin ku mezintirîn zeveş ji gundê Mîrzabekê ku ser bi Bismila Diyarbekirê ve yanî ji vê erdî derbikeve û tê çaverêkirin ku vî zeveşa jî teqrîben 6 kilo bavê. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.